Mehmet Ali Gönül, Doğru Haber. Emrîka û Îsraîl wek hev in. Îsraîla îşxalker qirkirin û qetlîamê dike. Destekvanê wî yê herî mezin jî dîsa Emrîka ye. Bi tonan çek, sîleh û muhîmatan dide rejima îşxalker. Di heman demê de Emrîka li hember Rûsyayê çek û sîlehan dide Ukraynayê jî. Sebebek vê teşebus û pêngavê heye. Berxwedan li dijî Emrîkayê ketiye mewziyê û berxwe dide. Zêdeyî sê qatî bombeyên ku li Hîroşîma û Nagazakî hatin avêtin, li Xezzeyê hatin avêtin û hemû jî ji aliyê Emrîkaya şeytanê mezin ve hatine tedarîkirin. Di depoyên îşxalker de çi ewqas bombe hebûn, çi jî çêkiriye. Di meha ewila qirkirinê de muhîmatên Emrîkayê yên ku di depoyên Ukraynayê de bûn, ji îşxalker re hat sewqkirin. Hemû muhîmatên ku di depoyên baregehên Emrîka û Yekîtiya Ewropayê de ne, pey der pey, hêdî hêdî, ji bo îşxalker vê qirkirin û komkujiyê bike, ji rejima Siyonîst re hat şandin. Rejima îşxalker di sê mehên ewilên îşxalê de 53,000 ton bombe avêtin Xezzeyê, lê 17,000 ton bombe avêtibûn Hîroşîma û Nagazakiyê. Tiştê balkêş ê li vê derê, Emrîka lîsteya çek û sîlehên ku dide Ukraynayê her tim eşkere dike. Lê lîsteya çek û sîlehan a ku ji Îsraîla îşxalker re şandiye tu carî eşkere nekiriye. Gelo li vê derê kîjan tişt me şaşwaz dike, mirovan ecêbmayî dihêle? Li gor mantiqê Îsraîla îşxalker qirkirin û qetlîamê dike. Emrîka wî bi muhîmatan xwedî dike. Li gor vê yekê jî Hamas û berxwedan li dijî Îsraîla îşxalker berxwedanê nade, li dijî Emrîkayê berxwedanê dide û şer dike. Îro di malperek xeberan de li ser înternetê wiha xeberek hatibû weşandin, Wezareta Karê Derve yê Emrîkayê eşkere kiriye ku ji bo li hember Rûsyayê bê îstîmalkirin, bi qasî 400 milyon dolarî çek û sîlehên nû wê bide Ukraynayê. Di vê paketê de sîstemên parastina hewayî ya Patriotê, sîstemên li dijî balafiran a Stingerê, sîstemên roketên topê, wesayîtên bizirx, tank û muhîmatên sîlehan jî digire. Ev xebera heqdarî û mafdariya me carek din nîşan da. Senatorên Emrîkayê bênavber ji bo rejima îşxalê qirkirin û qetlîamên xwe bidomîne, aqil dide Siyonîstan. Ji bo Netanyahu neyê mehkemekirin, di nav de tehdîdkirina mehkemeyê jî heye, serî li her rê û rêbazan dixîne. Dixwazin dinya li hember vê zilm û zordariyê bêdeng bimîne. Nivîskar Michael Hoberman di berhema xwe ya New Israel, New England de dibêje, wexta Emrîka hatiye avakirin û damezrandin, navê wî yê ewil Îsraîla Nû, Îngiltereya Nû ye. Navê Emrîkayê pişt re lê hatiye kirin. Wiha tê gotin, edetek rastiyê heye ku rojekê wê derkeve holê.